Malbateke xelkê Efrînê ev 10 sal in li vê derê li Hewlêrê dimîne. Halê wan gelekî xerab e. Nikare kiriya xwe bide. Zilamê malê nikare kar bike. Çi kar be dixwaze bike lê kar nabîne. Kar tune ye. Karê ku dibîne jî rojeke heye 10 rojan tune ye. Ev çar meh in jî Ew deyn dike û kiriya malê dide. Ketiye bin deynan, nizane wê çawa ji bin wan deynan derkeve. Daxwaza wê malbatê ew e bi lez li kampeke koçberan were bicîkirin ji bo ku ji bargiriniya kiriya malê rizgar bibe. Ez ji vegerim Efrîn rewşa wê xerab e, çawa herim? Yani miletê tê de parê nanê xwe nabînî. Çar meh e Kiriya xaniyê xwe bi deyn dide. Wala wa yani musaadeyê wê emeliyat darurî gerek yani doktor gotî. Mihemed xelkê bajarê Efrînê ye. Zêdeyî 10 sal e li gel hevjîn û keça xwe li Hewlêrê dimînin. Kirêkar e, lê mehê tenê çend rojekî kar bi dest dikeve. Çar meh e nekariye kiriya xaniyê xwe bide. Ku 250,000 dînarên Iraqî ye. Tirsa wî ji rojekî ye ku ji xanî were derxistin. Şixul hene ez nikarim bikim. Gor emrê me ez nikarim. Mesela niha darim mesela şerbetê kaşî hebe ez darim ji xwe re. Yani sibê heta di hêvarê ez ser çûgê xwe me yani wekî zaroka di çabîka dimeşim. Ew ya jî yani daîmî nîne yani. Mesela daîmî hebî dîsa baş e mişkile nîne. Xwediyê xanî tê mesela dibê tu nadê ji xanî çol kê ji min re. Yani mesela ê wî jî em nizanê min re heye tune ye ez nexweş im ez şixulî meşxulî. Ez berê dêndar im jinê. Deh 15 reqe bêtir li dên li ser min heye. Teqrîben wilo bû. Min Li gel wan çend rojên ku Mihemedê 50 salî kar dike û alîkariya hinek hevalan niha jiyara xwe bi rê ve dibin. Lê rewşa vê malbatê her diçe xirabtir dibe. Zarokê me jî nîne, keçik min tene ye. Yanî kurek kur hebûn ekîd îş bikî ji me re bîne. Kur jî tine bes keçik me tene ye. Kesî ji me re hûnê tine. Ew tene ye, şixulê wî jî nîne. Wextê şixul tine be yanî munetê malê nehatê, tiştek nehatê. Tu nika tiştî bînê mal. Nayê. Em nikarin. Kes alîkarî wan nake? Na. Kes nake me re. Kî kê me re bike? Her kes malê xwe û xwe ve. Şixulê wî heseb şixulê wî. Şixulê jî tune ye. Kêm e. Roj bi çi qasî dişixulî? Rojê 25,000 e. Gehê vê pênc roj şixulî, deha roj şixulî em kê kirê bidin, em kê mesrûfê bikin. Deha 13 hatim, ha du ez hatim vêdî. Ji ber ku ev malbat penaber in û xwedan belgeyên UNHCR in, daxwaza wan ji rêveberiya kampan ew e ku wan li xwe bihewînin û wan ji kirê rizgar bikin. Xwediyê xanî meselen Usulê efû ke nizane tu şixulî tu ne şixulî tu nexweş î ne îşî wî jî nîye serê me kirê xwe zane. Eger musaadê me bikin xêrxwazê Barzanî meselen û pîreka me jî emeliyat jî musaadê jî bikin emeliyata wê nigê wê emeliyat dikin. Û misaadê me bikin û qaîda gên herî nêzîk bidin me ew jî baş e heta em ser nigê xwe bisekinin yanî. Ev xesaretê me em kesirîn em şikestin yanî em dêndar in heta em xwe tedîl bikin. Û dîsa heta di do sê heta dewixî dikeve xwe de. Niha tirsa vê malbatê bûye serê mehê ku xwedanê xanî daxwaza pereyên kirê bike. Çavê wan jî li destekê alîkariyê ye ku çareyek ji rewşa wan re were dîtin. Min kirê daye dibê her serê mangê tu kirê bidî. Helebçe Sadûn, Rûdaw, Hewlêr.